Mihemed dema we xweş be. Çi agahî di destê we de hene derheqê Tilhasil û Tilaran ê Kurdnîşîn? Ji 95an ango 95% bêtir Kurd li wê derê hene. Me niha raporek di derheqê wê de da, çi agahî di derbarê van her du bajarokan li destê we de hene? Belê destpêkê alan dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Ronahî TV. Hûn ê wekî em dizanin her du herêmên yan her du gundên Tilhesil û Tileran yê Kurd ji 2012 û 13 de rastî binpêkirinan hatî. Hûn ê ev ne cara yekem û wisa dibe serê Kurdên Lûderê. Ez kanim bînim ser ziman 2013 jî komkujîk derheqê wan çêbû. Û niha jî yanî destpêkê vê heftê wisa wek operasyonekî bê hempa li hemberî xelkên vê her du gundina Til Hasil û Til Eranê tê kirin. Gora agahiyê dest me de yanî ji rojê şemiyê de kesên ku tacir yan di nav welatiyan de bi nav bê yan wisa em karin bêjin rewşê wî yê madî hinekî baş bê tê binçav kirin. Jê yek Zekeriya Elbeşar e û bi taybet yanî malbeta Elbeşar piranî ji wan hatine girtin û malbeta Faris her du jî ji xelkên Til Eranê ne û Kurd in yanî zêdetirî yanî perê wan ji dest wan girtine, zêr bi wan re hebûn girtine. Te'de pir li wan kirine. Yanê ew nabêjin em emin am in, lê ema cilê wan ev erebeyên ku lê siwar bûne erebeyên eskerî ne, nimreyên eskerî ne. Cilê wan cilê reş in. Yanê mîna cilê emin am e, lê ema ew dibêjin em ne emin am in. Piştî vê bûyerina qewimîn, binçavkirin zêdetir bûn, zêdetirî 10 Yanê em karin bêjin ji ciwanên her du gundan hatin girtin berî vê bi du roja û piranî kesên dîtir jî yanê ji welatiya hatin girtin. Rûspiyên her du gundan çûn cem rêvebiriyê Emin Am yê wê herêmê dibêjin ne em in ne endamê me ne. Lê ema piştî wê dewriyak Emin Am tê çiqasî dîmenên ku bi riya qemereyên rêkan hatine girtin hemû sîl dikin, hemû dest xwe vetînin ji bo belge nemînin. Yanî ev tişt jî heya niha nehatî fêmkirin çima wisa jî bûye. Ez kanim bêjim jî yanî îroj welatiyê bi navê Zekeriya El Bişar yan Zekûr El Bişar piştî sê roja ji bin çavkirinê yanê malbeta wî ew dît li ka dît li gundê Rojavayî Helebê yanê bi taybetî me bîra jî neaxifiye lê ema ev kes yanê bi xwe însanekî xwedî dîkanê zêr û serrafê yanê diçû ser karê xwe hat binçavkirin tiştê pê re hat dizîn. Yani em ser wek kîlo kîlo nîvek zêr diaxivin, ser 90,000 dolar diaxivin, jê hatî dizîn, ew kes jî bû sê roj bi çavkirî ye. Yani goroyê ku hin agahî dest me dane dibêjin li Ezazê bû. Gelo ev kê wî binçav kirî? Yani dervayî Muhammed dixwazim wê ji te bipirsim. Yani niha niha Wezareta Parastinê ya girêdayî Hikûmeta Sûriyê Ava Guhêz dibêje hemû komên çekdar di bin kontrola min de ne. Yanî bi fermî ragihandiye. Vê gavê li Tilhasil û li Tileran kî hene? Em dizanin ji aliyê din ê Tilhasil û Tileranê komên çeteyên girêdayî Tirkiyê jî hene. Yanî kî di wê derê de niha Xwedê giravî ewlehiya wê derê misoger dike yan jî li wê derê serwer e? Yanî heger komên çetel û derê kî bêse, gerek di bin navê Wezareta Hundirîn yê Sûriyê bê yan Wezareta Parastina yê Sûriyê bê yê hikûmeta Şamê. Û heger çi binpêkirin li wir çêbibin, mesûleta yekem li ser hikûmeta Sûriyeyê ev tiştekî mutleq e yanî. Lê em li gorî agahiyên dest me de jî destpêkê jî min got, yanî ev kesên ku hatine binçavkirin zêde pir fesîl yê girêdayî dewleta Tirk ew wisa kirin. Jê yek jî fesilê muştereke yê Emşat in. Wana welatiyê bi navê Zekeriya biribû Ezazê û perê wî ji dest wî girtibûn. Gura agahiyê dest me da. Kêlekî wê jî yanê yanê hin tişt hene jî yanê wek reşwet, wek etewe li ser gel tê ferzkirin. Yanê mesela heger tu hemwelatîkî Til Eronê bê yan Til Hasê bê ji ber ku tu Kurd i. Eger te bixwaz bê ji xwe re malekê ava bike, gerek te 1000 dolarî bidê ev kesên ku li derê Yanî heman heman tiştên ku li Efrînê diqewimin, heman tiştên ku li Efrînê diqewimin niha li wê derê jî çêdibin. Rast e. Yanî tiştekî wisa dubare dibe, binpêkirin derheqê Kurd de dubare dibe. Li Til Eran û Til Hasilê wextê min gotî destpêkê axaftinên xwe 2013 binpêkirin çêbûn û derê em belkî cînosayedekî biçûk jî çêbû. Mehê Temmûzê pişiya me ye em belkî em ê hin çalakiyê jî derbarê vê yekê bînin. Ev binpêkirin dubare dibin. Eynî tişt. Çawa meselen hemwelatiyên Efrînê mecbûr diman etawat û reşwetê bidin, niha gelê Til Eran û Til Hasilê mecbûr in reşwetê bidin. Li Yani niha Mihemed ez pirsa dawiyê ji Belê. Yani niha Kurd di nava rewşeke çawa de dijîn li Til Hasil û Til Eranê û bi rastî jî ji ber ku pereyan dixwazin yan jî ji ber ku tenê Kurd in van binpêkirinan tînin serê wan? Mesele ne bes mesele pere ne, mesele ji ber Kurd in. Yanê em nizanin eger sedem ku bixwazbin li derê guhardinekî demografîk çêkin tecîzîya didin gelê her du gundan ji bo ji derê derkevin, ji derê koçber bibin. Ji ber her tişt ji wan re vekirî bêlî kirine Kes li pişe wana nabe bend hemberî vê binpêkirinê ku tên kirin di vê demê de jî zêde bûn. Yanî hin kes ji welatiyên gund xwestin ku meşfeyekî li gund vebikin ji bo xizmetî welatiyên vê gundî bikin 10,000 dolar lê dane. Dibêje di bin navê etawet û reşwet bê bingehekî ku fermiyeta wê hebe. Yanî vê tiştî ez bawer im nakeve xizmetê kesekî. Eger ev hikûmet dibêje Sûriyeyê yê hemû pêkhateyan yê hemû kesa ye, bi vê rengî yê ku her tim li dijî pêkhateya pêk tîne, ez bawer im yê ku dawiyê yanî derdê jî ev hikûmet e. Yek ji sedemên vê binpêkirinê ev destûrê dawî derketî yê ku mafên mirovan yan mafên pêkhateyên hemû Sûriyeyê naparêzê. Yek ji sedemên vê yekê ew e yanî. Mihemed Ebdo rojnamevan ji Helebê gelekî spas te agahiyên berfireh derheqê Kurdên Til Hasil û Til Eranê bi me re biparve kirin. Spas ji bo we jî.